Medet min gotiye teyro teyrê bayê te hêlî çêkir devê çayê. Wala îsa serê heft sala gelî birano xewa min welatê xerîba nayê. Wî de heyran jaro. Ax heyran jaro min got ez ji kulikê te de mirim. Hey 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 hey. Xalo merheba ji te. Merheba. Çavî baş î? Gelek sax bê. Xalo ev çend sal e tu li Almanya? Ev 34 sal e. 34 sal e xalo tu dawatê vê derviyê welêt çi ferqê neqva Ya ferq wala ferq heye. Ferq carê sê şev û sê roj hebû, heft roj û heft şeva bû. Belê niha bûye sê saet. Ew ferqa weke dî jî dawet in xêr derbas bê Te bêriya welêt kiriye an di çê tê? Çiqa hîç. E hatime neçûme not û yekê ve ve 24 sal. Halo te bêriya welêt nekiriye? Ma çawa bêrî nekiriye? Ma hene bêrî nekiriye çi ez. Ne mirna me bû em war nevêdê ama welê çê bû. Halo 34 sal emreka. Bêbexta Xwedê mala xirab kir bû sebeba me em. Nexwe min min re berî vada sahilê Xwedê. Halo te bêriya çi kiriye herî bêrî? Wala ax û av û welatê xwe û cihê xwe û em lê çêbûyî mesela ez heta seh salî bûm ez li wir bûm. Her tiştê bîra me erd û hal û mesela du sala çûme zozana û leh ez 20 sala şivan bûm. Şivanê xwe. Mesela ez 20 salî jî bûm hêz ketim. Zanî? Yani ketim nüfusa te nebû. Nüfus nebû. Piştî kenarewira darbe danî nû ganê me xwe qeyd kir. Ez 20 salî û ez 6 salî danî. Dika çale mirêsê keviyê. Welê ma heta ez sê cara dibêje ewa eskeriyê şû de danê. Nexwaze çoba me. Bir cara sê axê we hezim bica me 15 sal me biraz xilas bû tu sax. Te eskerî nekiriye? Nekiriye me eskeriya Tirko nekiriye. Ji ber eskerî nika herê welat? Na. Na wala işê min mirêz neketî çê nebû çê nebû. Ha ha niha jî em hevene. Min hinek çêkiriye hê welê nîv timam e welê ew hale we hasil. Niha îşê de çê bû ba te biçûayê welatê te ewil çûbayê ku derê? Wallahî mane Cizîre Çewre çûma ma Zêwikê çûma Cizîrê xwe çûma Bibê nasîb tê careke dî çê zozane inşallah. Ez her dijî xwarzî ewlê de dehenî ez em wî re xalê xwe re wana bû. Wey me çi xaleke bû. Çûyî çemê karê na? Eyvallah. Ez bûm, casa Hacî Xelîlê Ehmed hat, xalê Hacî Silêman, Elî Axa, Tahirê Rehmetî, Birayê Selîm Resûl, em hemû hevalê hemû diçûn û dihatin. Birahîmê Mala Mihemed, em çûne Zozana ey. Tu karê çi ji xorta re çi şîreta li xorta bikê? Xort û xwedê ji min biaqiltir in. Hergî dinya xwe ji we pêş ve çûwe. Hema bila kurdtira xwe ew nekin, winda nekin, zimanê xwe zaten ewil ziman û kurdtila xwe û bila hiş hemû hiş hev bikin. Ez çi bêjim? Dawatê wê wê wextê te got heft roj û heft şeva. Ewa dawata xalê min û te xwe ne xalê min Evdê yê Mihê heft şev û heft roja bû. Ku derê bû xal? Her halde ez zalim ne hingî diya min û bavê min hebû. Hebe hebû lê keçik bû. Ez zalim li heqa jî li Biyaqûbê wa dabû. Çi leh li Biyaqûbê ho ser sekinî. Bizi ev nizanim. Ev rabikim. Lê heft şev û heft roza daweta rê xalê min kirine welê. Halo hemû jî bi devkî digotin dawet an hozan nebûn ne weye? Wala hebû çawa nebû dahol û zirne hebû çima nebû. Qoser ji ber şêxan hebû. Wela zêwekê di hemû jî daholo ser de derbas dibû. Ka behsa wê bike. Hemû jî. Ê Xwedê ama ama daweta Hacî Şerîfê Elî Axa. Mesela sibeh bû yê Sabrî bapîrê vî Mehsûmî. Hate serê balekî û xwe dirêj kir û qîr kiriyê. Bi Xwedê ne ez, ji xwe ez ne ez gelekê çibû lê bi sada girî. Herê wallah şahid hene. Ew zernek da î Sabrî. Xwedê wekale holê insan ma heyran. Hey baba Xwedê te efû bike Rabî Sabrî. Mamo 35 sal çawa derbas bû? Ê bi Xwedê hemû bi rezîlî ye. Xwedê bi Xwedê hatine satî Almanya ku qaset heva. Xwedê ka filîmê çiloyê ser çêvane. Eniha bêjim ez Stenbolê rêve hatime bijî ya mane vî vira kêr naçe dinyayê de jî. Me heqê teyarî da û welê bi rêve. Xwedê em ji Stenbolê kirine otobusê de ayîn dayîn hewa Alanyê. Em ji wê kirine erebekî de birine Birxal. Birxal jî got em hev teyarê bin. Xwedê em ê hêd kevin teyarê de hêd kevin. Em 109 insan em çekê ketina Almanya de bi hev re. Yani em Stenbol hatin lê jî em çekê re ketin Almanya de. Hertkê şebekê jî berê em 111. Îca 111 insan. Mesela Şikiriye Yehya. Ew yek bû çar zarokî hebû. Yên bijî çar bû. Yê bi pênc bû. Neyse çar, bila çar bû. Ew yê bi çar yê şikî çar yekê Selhî bû, Hacî Kazim hayên helbê de he. Yî pênc bû. Yekê Musa Reşî bû, zavayê Tahrê me yê Hemesale. Yê wî di do bû. Welhasil îca bekar û welê zarok. Em 111 insan hev re hatine Almanya. Em çi em Almanya wenda bûn, em rezîl bûn dê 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 wele. Tu pênc sala te çilo xwe girt û tu çilo îdare dikî. Te welat nedî. Mehmet hepsê de çilo îdare. Ez ketime hepsê de. Cem xwe mesela ez ketime hepsê de. Hemû rê çare li ber min hatine girtin. Sebeba jî het heta niha jî Xwedê ha niha jî meaşê min nayê ji ber wî emrî. We dolê we gêre ha niha vê heyvê. Îşê te çi bê tê cih de çi? Waxa ma çawa ma çawa naçim. Lê waxa ma zor ma zor. Emrê holê xwe xerîbî zor e. Ez niha straneka ez nabêjim. Şema tu ji me re bêje xalê. Ser xerîbiyê çêkiye. Ka heme ji me re bêje. Ne nika bêjim. Heme zor çikekê. Za xêra te bê. Medet min gotiye teyro teyrê bayê te hêlî çêkir devê çayê. Wala îsa serê heft sala gelî birano xewa mil welatê xerîba nayê. Hey jî heye lê hema bila xwe wasa. Wala welatê xerîba nayê qolayî. Helo tu xewna xwe de diçê carna. Zor e ya. Wele bi hezarat hepsa de dîn dibin ez jî weke walê hatim. Mesela bavê min mêr min dikaye pêr herim, diya min mêr min dikaye, di pismamê min wele genç, yek 36 salî, yek 25 salî. Mesela hiç. Ma ji vê halê zortir çi heye? Ne? Wele. Yekê mûşlî bû got 29 sale ez hatî ez nevegerayî vedigera de weke te qesteçiya diştexila navî jî Qasim bû wellahî wî girîng dikir weka zaroka. Got ma ez êdî çim çi? Ne hevalî min nemane. Ji xwe dê bavtine got heve 29 sale di vê îşkencê de. Qey çi bikin? Welatê me çûye, mala me ava bûye, ma hal heye, hizûr heye. Malet xwe yê halê Şingalê, halê Kobanê, halê Cizîrê xwe, halê Diyarbekirê, hemeyê her derî. Ma ku de Kurdistanê xweş e. Heta îro jî belkî hin Kurd Îranê edam kirine. Her roja delala. Ji xwe yeke min jî çênakî. Hemû yazar e qesteçiya delalê Kurda. Hema inayê gotin. Em nikan ha heqê xwe ew bikin. Dev ziman aqil sinir û qehrê de erê ma hal e. 35 sal, 34 sal. Zarê we, kîm welatê we, gundê we hene çûne, malê we çûye, erz, namûs, tu tişt ma çiş Kurdan re heye maye. Ya ew Kurd rebene maye çi ke? Dikişênê. Îran milekî, Ereb milekî, Tirkon milekî derê bide. Her her roj. Xelol tu zimanê wa zanî Almanî ya? Hiç. Xwedê ez sê xeberê Almanca nizanim. Mesela ya, nein, o, xilas o kadar. Ena alim. Ez Xwedê ez çend car rêkî me mektebê camî ra. Erê dikirim jî. Lê hewlê ji qehera û kula serê min jî ji xwe nîne. Erê Xwedê min tu tişt negirt. Erê Xwedê hîç ez nizanim. Sê xeber Tirkî, sê Kurdî o qeder. Em çawa çêkin? Çi bêjin Xwedê arî te bike, Xwedê destê te bigihîne welatê te inşallah. Hemû bike. Ez ez bila bim qurbana esîl û Ezîz û delalê Kurda ma ez ez çi me ne rojê 15, 20, sat, 150 têne şehîdkirin. Em nehêjane mizgîniya ma ne we hemû keç û kurê 15 salê, 20 salê hemû Kurmancî dibêjin bilbil kirina qefesa zêr de jî got. Meldê bavê te lê heve. Alê Kurda hemû ew e ji hinekî weke min fazla şewitîne. Çi bikim? Gelek gelek spas xalo destê te maç kin û em çi bêjin wellahî. Xwedê ez heye. Hazar carî kar kir em biştexlîne em neştexlîne. Bu nasîbê min e. Ey Xwedê. Xwedê belkî sed Quran jî. Her gotin em em Ez bawer dikim te jî xartiyê min xeletîtî û xal û xar. Ama welê bila welê herê wallah. Mala te ava xalo. Wî de heyran jaro. Ax heyran jaro min got ez ji kulikê te de mirim.